Merheba ji we re gelî beşdar û guhdarên min delal û hêja. Ez ji we re dibêjim bi xêr û xweşî, bi aramî, bi aşîtî, bi azatî, bi tenduristî bimînin. Tenduristiya we tim li cih be înşellah. Guhdarên hêja, mijara me tenduristiyê îro li ser mîzê ye. Hinek însanê ku bi xwe demîz dikin. Êvara bi doşeka xwe demîz dikin, bi xwe demîz dikin. Qismek ji va zarok in, qismek ji va jî mezin in. Rastî jî erê yanî ne xwe nexweşîke ku însan bikevî xeterê meterîsê, tehlîkê bes nexweşîke bargiranî ye. Barê vê nexweşiyê gelekî giran ye. Dayik dirabî ku bin kurik paqij dikî her sibê doşeka wî derdixî derva, dişoyî, didî tavikê wesaîra yanî ji dayikê re gelekî gelekî barekî giran e û zarokê bîrewer jî bin hebikî ew jî fedî dikin, tebîetê we xira dibî, li ber xwe dikevin. Vê carê Ji bo nîvêna tedawiya vê çi ye? Tedawiya wê na. Ez ê ji we re çend dermanê mîzê cor bêjim ku zarok mîz nekin. Zarok bi xwe de mîz nekin. Mezin jî wilo. Ji wana yek jê ew e. Sebebê wê na, sedemê wê na jî Ji ber ku bedena însan hebikî xerabetî tê de heye, sifkadî tê de çêdibî. Sebebê wê, sedemê wê jî ev e, xwîn ne zehf paqij e, xwîn hebikî tîr e. Sebebê wê jî ev e. Û devê mîzoka wî na jî kê dûr de jî pirsgirêk heye. Bi xwe nehisî devê mîzoka wî tê asêkirin. Bi xwe nehisî mîzê bi xwe de diberdî. Bi ce ji bo vê çareserî çi ye? Ez ê vê ji we re bêjim. Çareseriya wê na jî ev e. Yek jê na xwarina goştê kîroşka ye. Goştê kîroşka bidine wana. Goştê kîroşka. Zaroka ku bi xwe demîz bikî, piçûk bî mezin bî goştê kîroşka bidine wana. Yanî wextê ku dewamlî bixwin wê ji vê iletê xelas bin. Ev jî bi carkê dua çênabî. Ez vê jî ji we re bêjim. A. Wilo qasî heyvekê ser hevdu goştê çi? Kîroşk. Kîroşkê bigurênin hero hinek goştê wê na bidinê ku xelas bûye kedî ku xelas bûye kedî a bûya wê. Ji vê êşê re dermanê dî çi lazim in? Ê ji vê êşê re dermanê dîtiranê ev ev in ê ku hatime tecrîbekirin. Qolincan, qolincana nû, qolincan. Hûr bikin û bi qasî miqdarekî jî wilo bi qasî fincanek av wilo tevlî berde ser din. Û hinek sirke jî kê berdine serê sar ne germ bera bixwîn. Bera vexwîn. Sê çend roja? Sê roja bera bixwîn. Sibaha û êvara. Sibaha û êvara. Carkî dubare dikim ji bonî gowin ji bîr nekin. Qolincana nû ya taza. Qenc bikutin û sirkenê berdine serê û avnê jî berdine serê ava sar sibaha êvara sê rojê ser du bera vexwî wê fêda wê nabînî. Ji bonî ev zarokê ha ku bi xwe de dimîzin hinek jê jî mezin in bi xwe de mîz dikin. Wilo Hinek kezbera, kezbera gijmîş, gijmîş. Û hinek benîştê hişk, benîşt. Benîşt û gijmîj di nav hevdû de bikutin û hinek selît jî berdine serê û ê ku bi xwe de mîz dikî di cihê xwe de bera vexwî, bixwî înşellah wê rehet bî ji wî iletê. Ji xeynî wê nacî dîsanê hinek kezbera yanî gijmîj û benîşt bikine nav hingiv, nav hingin de qenc bistirênin wilo tev bidin tev bidin sibeha li xurînî dikev çiya û êvarê jî kê dikev çiya bera vexwî wê jê rehet bî. A zarokê govêca di xwe de mîz dikin di nav cê xwe de ew e yek jê jî piskirêt gundikê wa de jî heye. Ji gunik ne saxlem in. Hêlkê wî na yanî hêkê wî na belê. Carna jê jî heye vêca gundikê wî jî hişk dibin. Bi wê êşa hişkbûna gunik hêkê xwe bi xwe nehesî, mîzê diberdî û ya xwe du nuqutî jê. Ev ê ku wilo bin gere çi bikin? Ev ê wilo bin gere hefza xwe bikin. Ji xwarina berî goraz. Berî goraz in xwarinê nexwin. Û xwarina germ jî nexwin, tiştê germ jî nevexwin. Berî ku razin bi du saeta jî gereke çikî nexwin û nevexwin. A. Wexta a. Ji xeynî wê nacîkê ew însanê ku wilo bi xwe de mîz dikî weya xwe dinuqutîn, mîz jê dinuqutî ew carna gelekî tî jî dibin. Wextê ku vêca tî dibin gelekî avê divexwin. Avê wilo serhev serhev divexwin. Gereka vexwarinê avê hindikî vexwin, ava baş vexwin a û û ev tiştê me got jî kê ev zê niha bêjim bê mane di hilkê xwe de bidin. Çi ne ew? Ew jî ev a guhdarên hêja qaşûlê qaşûlê hinarê tirş, kindir û ev qûnka xeyarê tehl heye, qûnka xeyarê tehl tevlî hevdû bikin, di awê xwe de bidî, di hêkê xwe de bidî, mîz jê nema diniqutî, nema mîz jê diniqutî. Û dîsa dubare dikim, tên me bîra wa bera tiştê germ nevexwî. Ê ku bi xwe de mîz dikin. Tiştê germ bera nevexwî. Berî razî jî bi miqdarekî du saeta, sê saeta bera tişkî nexwî û nevexwî. Wextê ku wê razî jî, wextê ku wê razî jî wî bibin lewabo. Wî bibin lewabo. Heta ku hûn karibin mesela piştî ku raza jî hezrê piştî roja du saeta sê saeta wî rakin mîzê. Wî rakin mîzê bi vî hawî ew însan wê ji vê iletê xelas bê. Ileteke zehmet a. Ileteke zehmet a. Bi rastî jî bargiraniya vê iletê ji dayika ji dayikê re ye. Ji dayikê re ye. Ileteke gelkî zehmet a. Belê. Vê ji ber wê hawê guhdarên hêja rica min ji we ya vê bernameyê parve bikin. Bere her kes zanibî. Parve bikin. Parve bikin. Dayê dê bi xêr û xweşî bimênin, bi aramî, bi aşîtî, bi selametî bimînin înşellah. Roja we xweş bî, dilê we geş bî, hûn bi azatî û bi aramî bimînin. Hûn çi bixwazin Xwedê bidî we. Haydê bi xatirê we.